Gelek welatî li gundewarê Qamişlo bi nexweşiya laşmaniya ketine, ya ku çerm û rûyê însan xirab dike. Li gor zanyariyan ev nexweşî ji parêzgeha Raqqayê ya di bin destê Daiş de belav bû. Nexwasim ku rêxistina dewleta Îslamî Daiş gelek navendên tendurustî û bijîşk girtin. Her wiha derketina xelkê ji bo dermankirinê û bi taybet jin qedexe dikirin. Qedexe bû gojin bê nixumandin ji mala xwe derkeve. Ev nexweşî di nav xelkê de belav bû. Ji ber ku em nedihatin dermankirin. Li gor jêderên tendurustî û rêxistina tendurustiya cîhanî, laşmaniya yan heba salê li parêzgeha Raqqayê belav bû. Piştî ketina wê di bin destê Daişê de û ji wir li deverên dîtir belav bû. Berê me ev nexweşî nas nedikir. Ev çend salin em li herêma tilko çerû holê ne. Em nizanin çawa ev pêşî û nexweşî gihişte me. Niha navendên tendurustî yê bi ser heyva sor a Kurd bi alîkariya rêxistinên bijîşkî û Wezareta Tendurustî ya bi ser hikûmeta Sûrî ve xelkê ji nexweşiya laşmaniya derman dikin û sedemên belavbûna vê nexweşiyê diyar dikin. Li gundên ku pevçûn lê çêdibûn û di bin destê Daişê de bûn, ev nexweşî pir peyda dibe. Ji ber tenebûna parastina tendurustî û nebûna dermankirinê, her wisa ji berkarên xirab ku Daiş pê radibû, mîna kuştina kesan, avêtina laşên wan kuştiyan li kolanan. Bi xerabbûna rewşa welat, rewşa tendurustî jî gelekî paş ket, û gelek nexweşî û êş di nav xelkê de bilez û bez belav bûn.